Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekê de kerem diket û dibêjîtin Ekthiru min zikrî hadimî lezzat. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin hîn gelek hizra xwe di wî tiştî de bikin ev ê ku xweşiya nehêlîtin. Ev ê ku xweşiya ji nav bedin. Belê gelî bînerê berêz. Her gaveka Em hizra xwe di mirinê de bikin, xweşiyê dinyayê dê çavê di me de kêm bin. Ji ber ku dê zanîn ku her rojekê ji roja melekil mewt dê riha me kêşîtin û dê ji vê dinyayê bar keyn û ew malê ku şev û roj em dîv digerîn bo xweşiya xwe ya dinyayê dê çît û namînîtin bo me. Ew eyalê ku dilê me yê pê xweş û em fexrê pê dibeyn ew jî namînîtin. Ew qesr û qisîrê dilê di me pê xweş û me bi nîveka dilê xwe çêkirî hemî rengê di xweşiyê ve dîsa dê hêlîn û dê çîne di qebrî de. Aha ji ber vê ye Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem bêjtin hîn gelek hizra xwe di mirinê de bike. Ji ber ku rêka me hemiya ye. Û kesek nîne ji eva hinê xilas bîtin. Wekî zana dibêjin tîreke ya şikivanî derçûyî û dê gihê te me hemiya. Ev rûke bav bû sibehî kur e. Ev rûke xîşk bû sibehî bira ye. Ha hosa êk bi êk kes namînîtin ku nemirîtin. Û evê diyarda henê bi serê wî nehêtin. Wekî Rebbil Alemîn Qur'ana pîroz de bo me behs kir û dibêjtin, Wecaet sekretul mewtî bil heq. Belê gelî musulmana, hindî ku sekerata mirinê ye dê hêtin û rast e û heqîqet e û kesek jê xilas nabîtin. Her mexlûqekî Rebbil Alemînî dayî Hemî dê mirin û dê zivir neve bo rexê Rebbil Alemînî. Û vêca ne bi tenê ev e jî, Kullu nefsîn zaiqetul mewt. Her xwedan rihekê hebîtin dê tam kete evê mirina henê. Dê vêca li vêrê de hizra xwe bikeyn. Erê eger em sedsala bijîn dê her mirîn. Erê sedsalê dinyayê yan jî biheşteka heta hetayî ku ebed mirin tê de nîne, ebed nexweşî tê de nîne. Rebbilalemîn her tiştekî ku te divêtin paqijî dê dete te. Belê pa eger em hizra xwe di mirinê de nekeyn wê gavkê dibîtim kevîne gelek xeletiya.